Te got ji Mûşê hatinin. Belê. Mûşê merivê we henin? Belê, merivê me henin, Mûşê henin. Ê navê wan henin, navê wan Belê, mala Hisê Begê. Erê. Em ji wan re dibêjin. Hûn dirin ser hev tên? Belê, naskirina me wa jî çêbû, li Qulpê hene, li Licê hene. Yanî malûmê we yê eşîra Badika eşîrekî zehf fireh. Erê mezin e fireh ye. Texmînî tiştê tu dibêjî çend sal çêbûye? Yanî hatina me vê dera. Hatina we vir û wexta hûn ji wir rabûnin. Kalkê we li wir çend sala kirî mayî û hatî vir? Bawer bike kalkê me yê ku ji wê dera rabûye li gora îfada kalê me yê ku ji me re gotine wî Dem û dewrana Hamîdiyê Alaylare gora ku ji me re hatiye gotin. Ew Hamîdiyê Alaylare hûn pê dizanin di welatê me de li dor 57 heb çêbûye. Di zemanê Sultan Abdulhemîd de ye. Îcar ewa hinekî şaşîtiye wa çêbûne di heqê gel di heqê millet de. Wek hawê ku hêz û quweta dewletê li dû xwe dîne, dest bi zor û zulmê kirine. Bapîrê me jî tesîra va xelka li wa bûye, ev ê ku em dibêjin zilamê Hamîdiyê Alaylar e û di mintîqa Serheda jî de mefhûma eşîret zêde rûniştiye, yanî cihekî wî giranî em bêjin cuda heye. Di mabêna wan û eşîra di nîqaşê wa mucadelê wa çêbûne. Ji wê dera rabûne bavikî me hatine Batmanê. Hinekî hatine qeza me yî Mehsertê li vê dera. Ê li Batmanê kî nin nav mavê wan çi nin? Belê em jî em wa jî nas dikin, em wa jî nas dikin. Merivê me yî ku em dibên gelekî nêzî me zemanîkî li Mêrdîn baş hekîmê qesxaneyê bû jî. Xwedê rehma xwe lê bike beyîn cerrahî bû. Me jêr digot İsmet Taş. Û hinek merivê me jî daketin Sûrî, li Hisiça. Ê Sûrî navê wan çi nin? Ê wa jî ji war dibêjin mala Xelef. Li kîjan bajarê Sûrî ne? Li Hisiça ne. Di hundirê Hisiça çend carekê ez çûm ziyaretiya wan. Ew merivê me û em dibêjin ê ku salê wan pêş ketibûn niha yek maye. Û em û zarokê wan me hev nas dikin, têkiliyê me heye, çûna hatina me jî heye, bava ava jî heye. Baş e. Ê îro li gund di wexta dîrokê de meselê çêbûnin. Çîrokê we, qerfê we, henekê we çi hene? Belê. Yê ku em dibên xas yanî bi hinekî gundê me yê Omerî av girêdayê hene û hinek ê ku em dibêjin bêtir fireh yê am ku em dibên ê welatê me yê Omeriya hene. Hinekî gundê me ji alî va mesela de derketine pêş. Yanî zêde ew kê wa hene em bêjin henekê wa zêdetir hene. Mesela gundikî me yê terê heye di vî warê ha de merivê me yê ku em dibêjin kirîbanê me Merzeqî merivê Bahcet ew jî di pêşiya me de ne ew ew zêdetir ew kê wa hene henekê wa hene. Ka yekê ji me re bêj yekê duda ji me re bêj bela çi ne henekê wan. Mesela yekî me heye dibê kalikî me îxtiyar bû emrî ser hefteyî re bû. Dibê çûyî cem melê xwe yî gund gotiye seydayê me ji min re niviştikî çêke. Seyda jêr gotiye filan kes ka ji bo çi? Yanî nivişt ew kî wî heye dibê got mexsedekî wî nahebe. Ji bo nezer e, ji bo bereket e, ka ji bo çi bibêje li gora wî ez binivîsim. Ew jî gotiye seydayê me ez axê dixwim. Seydayê jêr gotî, gotî kalo tu zilamekî salê te pêş ketî heftê sal emrê te ye. Ya ma vay nivişta min axê nexwe û bes. Vay nivişta min ji te re ev e. Îja ê zêdetir henekê ew kê li ba me hene, ê rişwanê li ba me hene. Bêj bêj ferq nake. Ez ez li rişwanê heft sal mele mam. Erê. Ez muxtarê wa bûm, melê wa bûm. Em çûn rişwanê jî. Tamam kir. Ji henekê wa yê xweş hene. Dixwaze em ji wana bibêjin. Bêj bêj kerem bike. Dixwaze em ji wana bibêjin. Kerem bike. Tamam kir. Ê gund gelkî nayê bîra. Na ê tu tê bîra te mal gund kijan ferq nake zaten Omeriya Omeriya gişî. Ji yekî me hebû ixtiyarekî me Xwedê rehma xwe lê bike. Feqîro çar jin anî zarokî çênebûn. Rojekê em ji camiyê derketin li ber siha dîwarê camiyê em rûniştîn em ji xwe sohbetê dikin. Xalekî wî hewa wî sofiyê me bû. Mêrik gelkî bi halê xwe girî got min e zarokê xelkê û yê min çênebûn çar heb jin me anîn filan bêvan. Sofî jî jêr got, got xwarzê min, got şukura Xwedê bike. Got zarok neda te, got gav û çav da te. Ew qasî gazina nekilo. Ewî jî got kuro got ji xwe li xalê eqlê xalê mî sovî binere. Got ma yê li min minet ke. Got çav dayî kosiya jî. Xwedê rehma xwe lê bike însan kî wer henekçî bû pir xweş bû. Wekî din tune. Wekî din hene em karin bêj. Bêj bêj çi qesî bêj ji min re qesî baş. Heneke heneke. Heneka bêj heneka bêj. Heneka bêj. Wala henekê me. Yekî me kudî jî hebû Xwedê rehma xwe lê bike jîrkê wa bû. Dihat rişwanê dihat cemaeta me carê em pev rûniştin me ji xwe sohbet dikir. Îja Seydayê Şêx Xalidê Oxîn Oxîn gundê me ra Seydayê Şêx Fethullahê gundê Bitlîsê yê îro bi navê xwe Mûtkê yanî qezeyê. Hatiyê Kurikê, li Kurikê jî Seydayê Mel Ebcelîl heye Xwedê rehma xwe lê bike ew jî alimekî welatê me yî seyid e. Hatine Kûdê, Kûdiya wan dawet kirine, şîva xwe xwarine bûye li zemanê wê çayê vexwin. Kûdiya ji hev re gotî ka çaya Seyda û Şêx gelo em têxin qedehê weke ê adetê ê biçûk ya yê mezin. Hinika gotî biçûk, hinka gotî mezin gotin kam ji Hecî Beşîr bêje. Hecî Beşîr însankî jîr, însanekî yanî eqildarê me ye. Jêr gotine ewî jî gotî ya ma ev tiştê ha jî hûn nizanin. Zilamê mezin tiştê mezin jêr lazim e. Qedehê wan yê avê dagirtin, yê mezin dagirtin, ê cemaetê jî yê biçûk dagirtin. Çay çûyî ber cemaetê û şêx û seyda jî. Seydayê Şêx Xalid Seyda Nerî gotî Mela Emcelî got şûşê me çiqa çima wer mezin in heyra. Ewî jî gotî qurban wela ez jî nizanim kamê sual bikim. Hecî Beşîr re gotine ka ev hîkmet çi yanî çima ê me mezin e ê cemaetê biçûk e. Ewî jî gotî yanî yek ji we seydayê û yek şêx e. Hîn û vî tiştî jî nizanin. Zilamê mezin qedehê mezin jî her lazim. Ew jî heneka ê gom dibêjin gundê me yî kudê ew jî vayî nêzî me yî. Henekê kudiya zehf hene. Em tu rizkin bixeyrin. Hocam çîrok henin? Çîrokê te hin? Çîrok yanî em çawa bêjin çîrokê ku nak. Çîrok hîkaye ê ku em dibêjêr dibêjin qises cüz'ekî ji yê Qur'anê qises in. Qises yanî ew hîkayê ku em dibêjin ummetê berê û ku derbas bûne ji bona ku yek aqil jê bigire Xwedayê alemê xistî kitaba me jî. Mesela em bêjin mesela Mûsa û Fîrewn mucadela wa. Seydina İbrahîm û ew mucadela wî di muqabil wa însanê ku îbadet ji agir re dikirin. Em bêjin mucadela Seydina Yunus bi qewmê wî re. Seydina Yusuf û ji kîja meqamî çû kîja meqam. Ji esaret derket bû mesela em ê bêjin wezîrê ser xezînê û filan. Evana tev di Qur'anê jî de cihî dîne ji bo ku em aqil bigirin, em ji wa îstîfade bikin. Hinekî qewmê ku Rebbê alemê mesela ji wa xeyidî û bela musîbet bi ser wa dişandiye. Qur'ana Kerîm di zikra wî bûye ji bo ku em jî wan xeta wa qusûra nekin. Ha îja hîkaye yê ku em dibêjin dibi ku rastiya wî na 100% bijî û dibi ku ne rast be ema nêzî rastiyê ye. Welakin yê ku mere aqil jê digire yê ku mere jê îstîfade dike. İşte li Omeriya hey çîrokê we ê berê we ji xwe re qal dikir. Mesela wexta televîzyon radyo tune bû. We çer dikir gund? Ê ma ji xwe wexta radyo televîzyon tune bû cemaet û civatê me wexta xwe bi vî hawî derbas dikirin. Û însanê me yê ku meşhûr bûn ji alî hîkaye û çîroka jî di cemaeta di cihê xweş ê yê wa bû. Û em bêjin qutiya wa yî tûtinê li ber wa û cixara xwe jî vedixwarin û agirê wa jî germ û çîrokê xwe jî digotin. Îcar çîrokê ku em dibêjin piçkî dûrî urf adatê me jî hebû ê ku ji me re ne munasib û yê ku em dibêjin ê munasib jî hebû. Îvanê munasib kîjan bû? Dikarî yekê ji me re bêjî? Em ê wer bibêjin pê dizane di Omeriya de ew kebû. Mehmûdkî Etmanî hebû. Mesela Mehmûdkî Etmanî mesela kî kevin e. Hinekî em bêjin nuqtan wî go ji cîhet go em bên avanyekî me yê eşîr hebû mecbûriyetkî wiha jî tanî. Hinekî terefê go em dibên musbet û yê menfî hebû. Ê musbet kîja bû? Di cemaeta de mesela her yekî cihê xwe nas dikir. Dizanîbû di cemaetê de, di civatê de, di mekanê ku însan li teniş hev rûdinên wê peyv çi wextî bê ser wî, wê çi peyvê bike, kari çi bêje, nikare çi bibêje. Yek ji wa ez bêjim mesela gundê me yê Xanîsora mesela kî wa çêbûyî melê wa yê gund ew jî gundî ye. Ser çava ahlan ve sahlan Xwedê xêra we qebûl bike ahlan ve sahlan ser çava ahlan ve sahlan. Mele qey piçkî meyldariya Mehmûd Kya dikir û di nav gund jî heraret ewka wî hebû yani em bêjin xebata wî hebû. Gundî hatine gundê Xanîsora hatine Rişwanê cem dostekî xwe mihibê xwe got navê rehmetiyê Çeçan ew jî maqûlîkî em bêjin yê Mehmûd Kya meşhûr bû. Mêrikî wek mêra bû. Gotine her cem axa Qurdîsê bibêje. Bê wela hal meselê melê me ev e û em û gundî em ê hevdû biêşînin. Temam riya me ne yek e. Em bêjin rêza me yê ayekî Mehmûdkî ayekî Etmanî. Welakin em gund dikin. Em hewakî tenefûs dikin, li ser axkî em jiyana xwe dimeşînin, em avekî vedixwin, teamekî pev re dixwin. Beriya ku vî Daxwaza wa vî şeklî çê bibe, zilamê me yê ku em dibêjin Xwedê rehma xwe lê bike mêrikî wek mêra bû li oda axê peyvekî qelew jêr kiriye qey xwestinekî wî hebû bi cîh nanî ewî jî gotî carekî diz nayim vê odê. Axa jêr gotiye xweziya ku te ecele nekiriba wek ku te peyva xwe zû kir ewî jî gotî na ez carekî din nayim. Mecbûr bûne Daketine car dicem axê. Ev cihê ku em dibêjin jî Qurdîsê em bêjin paytexta Mehmûdkiya merkeza wa. Xwedê rehma xwe li wa bike cemaeta axa bela bûyî piştî ku ceva civat her yekî çûn mala xwe axa ji rehmetiyê çeçan sual kirî gotiye înşallah xêr e berî bi çendakî te peyvekî wiha kir tiştê ku te mecbûrî wê dera kir çi ye? Ew jî dibêje Dibê axa wellehî dibê çi meselê Omeriya temamê wana di eqlê mir derbas dibûn, min tev di eqlê xwe derbas kirin û min dû cewaba te da. Welakin mesela mele nehat bîra min ez çi zanim mele wê rav di gundê Xanîsora di îca gundiya bîni ber hev û ji bo wî gundî rabin hevdû bikujin û filan hatî nuxtakî wilo got gund xera bibe. Dibêjî kuro dibê mele filan kes dibê hevalê me yê dibê belê axa hevalê me yê welakin Emelê wî jî ev e, bên awilan vî tiştî qebûl nakin. Sibeyê axa ji Qurdîsê tê, tê Gasîna Xanîsora sekine, qey kidasa ki çilo li wê dera heye. Kidasa çilo em dibên çawa yanî wilo me çiloyê xwe hundirê me tije dibûn. Yanî cîh nedima me li derve wilo dixistin nav hev û me bilind dikir naylonik davê ser ji bo pezê me çele me da pez dixwarin. Ban melet ke dibê mele her dibe zarokê xwe pîreka xwe wan teva werî bir. Axa xêr înşallah tu bi xêr hatî bi selamet hatî. Dibê her eşter dibêjim zarokê xwe pîreka xwe teva werî. Di riwa tînî dibê derkem ser wî kidasa çilo. Xêr axa mesele çi dibê derkev wê dera tu zarokê xwe we jê rizê agir pêxim. Ez ê te û zarokê te teva li vê dera bişewitînim. Ê axa mesele çi ku dibê wexta got hevalê min bî. Ma ez izna te didim ku tu rabî gundikî xerab bikî. De min e vay ez dirim rişwanê îşev ez anakem Qurdîsê. Îşev ez ê li vê dera bim. Ez ê mêvanê çeçan bim. Sibe vî wextî gerek ke tu ne li xanî sora bî. Vî gundî tu terk bikî. Divê mele bi rohilat re gund terk kir. Ene ev tiştê ha jî xweşik in. Hacı Ehmed Ağa axê Sûrgiça bû. Gundê Qewsan Xanîkî wîna hebû. Qewsan ew yê sûr giçîne dikevin çiya û deşt. Li wê dera medresakî xezûrê me hebû. Di wî medresa me ewkê xwe zemanê xwe derbas kirin. Îca gundiya ew dikirin. Qala Hec Ehmed Axa dikirin. Digo yekî gundî hebû hingî emelê wî Xwedê rehma xwe lê bike emelkî wî paqiş tune bû. Digo heft kurê wî bû. Kurê wî qencî digo timînî çû ji koxê mirîşk mirîşkê xelkê hêkê wat dizî. Yanî wilo ji alî ewka xwe de exlaqê xwe zeîf bû. Û îcar dihatê cemaetê hingî peyvê qelew dikir. Got axa jî jêr digot erê law cihê te nav şekala ye lê peyvê te ê talya odê ye. Fam kir? Yanî ev xweşiyê me jî hebûn. Yanî em çawa karin bêjin? Ew civakê ku em dibêjin avaniya eşîret tê heye ji xeyrî xwe cuda ne yani. Bi her tiştê xwe. Di pêşa xeyrî xwe de. Ê gom dî ev. Mesela me gelek însan dî. Yê ku em dibêjin adetê wan yê biriyê jî me dî. Û em bêjin ê çiya me dî. Ew civatê ku em dibêjin avaniya eşîr tê heye, hevaltiya wan, em bêjin cîrantiya wan, em bêjin ew germaya wa bi însanê xerîb re, urf adatê wa, nerîna wa li wî jiyana civakî a welatê wa ji ê xeyrî wa paktir e. Dewar. Em wer dizanin belê. Ê pekî te qala Etmankî û Ahmedkî kir. Belê. Mesela wan çi bû xwe didan ber hev û hevdu êşandin, milet giş hîna alî alî digirin. Belê. Belê. Çî hev bûn? Birê hev bûn, pismamê hev bûn? Pismamê hev bûn, merivê hev bûn. Ji ku dihatin? Etmankî û Mehmûdkî koka wan ji ku bû? Ji Cizîr hatine. Ji Cizîr hatine, koka wan jî ji Mîrê Cizîrê ne. Erê. Hatin welatê me. Yê ku em dibêjin Mîrê Cizîr ê ku dema Cumhuriyetê yê talî Bedirxanî ne. Erê. Ez bi xwe çûm ser tirba Mîr Bedirxan li Şamê Xwedê rehma xwe lê bikim ew ziyaret kir. Madem ew behsa ha vebû em ê çend pirsat heqê wa jî dibêjin. Malbatekî gelekî bi şeref gelekî bi izzet in. Xebatekî wa yî pir hêja di ber gelê wa çêbûye ji bo ku ta gelek xebatê wa çêbûne. Mesela ew dergiya wa yî ku hewar Li Amûdê û li Qamişlo û li Hisiça însanê me yê Kurd ku jê îstîfade dikirin bi zimanê Kurdî dixwendin, Mîr Bedirxan bi alîkariya wî û zilamê wî na derdiket, Mîr Bedirxan ev xizmeta hat kir. Ew bi xwe şair bû. Xwedê rehma xwe lê bike heta kevaniya wî şair bû. Însanên bi xîret bûn. Mucadela wan zêde çêbûye, Xwedê rehma xwe li teva bike. Însanê gelekî hêja bû. Ji ev malbata ku em dibêjin hatin welatê me dibên ji wê dera hatine. Kî ku hinekî mesela ji wê malbatê paşnavê wan jî Cizîrî midî ye. Yani ew paşnavê xwe wê dera muhafaza kirine ji Gursendê. Hatine wê dera ji xwe em karin vîya bibêjin. Ew civaka ku avaniya wê ya mezin e. Em bêjin zilamê wî ya zehf e. Û di mabêna wa de têkiliyê ku em dibên yê qenc. Germaya wa heye, mehebeta wa heye, hezkirina wa ji hev re heye. Hepikî dengê wan Ev ya bala bala ê muqabil wa kişandine. Ê ku em dibêjin îdare welat û ya dewlet û wana destê wa de ev avanî mezin dîne. Gotine lazim em çawa bikin? Eva însan em ji hev dûr bikin. Vî avaniya ku heye em xera bikin. Hundirî wî ya vala bikin. Em di mabeyna wa de Hinekî mesele, hinekî muşkîle derxin ji bo ku rojekî hinekî li alî me bin, hinekî muqabil me bin. Kî ku ev kirine têr muwafeq jî bûne. Ev malbat jî wer çêbûye. Hinekî jê mesela cenahekî ji wan em gelekî nav nadin ji me ne gelekî muhim jî. Ji xwe wexta ku em viya dibêjin xelkê Omeriya tev jî dizanin yanî ne lazim em bêjin malbata filan kes û ê di. Em wilo piçkî girtî dibêjin. Hinekî ji wa dewletê ew xistine bin ewka xwe, bin hîmaya xwe û wî quweta ha berê xwe dane xeyrî xwe ê wan dibêjin mervê xwe û filan. Ê li dû mervê wa jî gund hebûn, mêr hebûn, ê ku em dibêjin malê xwe û canê xwe di ber wa de feda dikir hebû. Însanê me yê Omeriya hatine muqabil hev car heye ku komê wan girtine ser gunda, zerar dane hev, mêrê hev kuştine, em bêjin malê hev xwarine. Ev jî ê ku em dibêjin yê menfî ê ku em dibêjin em ji wan ne razî. Înşallah îro ev tiştê ha nemaye. Em hêvî dikin ji Xwedê ku timîn yekîtiya me hebe, îtîfaqa me hebe, hezkirina me ji hev hebe û em mihtacê vî yekîtiya ha ne. Muşkîlê me yê ku îro berdewam in heta Îro heye di temelê wî ya di esasê wî ya de neyekîtiya me heye. Weke ku Şeyh Ehmedê Xanî jî gotiye Rahimehullah. Ê baş e. Ê îro em îro li gund bêjin li gund li cê me ro lê bigerin ziyaretê we cê seyranê van derê we henin. Dêr heyî mesela li gundê we ya berê di camî ye. Belê. Na camiya me ne got ewila wê na dêr û taliyê me kirî camî, na camiya me avaniya kevin bi şeklê eqd ê ku em dibêjin ê welatê me hebû taliyê kirin beton. Welakin li derdora gund asarê ku em dibêjin yê dêr û wana hene. Mesela nêzî vê dera ziyaretekî me dê em jê dibên ziyareta Şêxê Kur. Di nav rezikî de weke hawê deriyê dêrê ew kevin du heb kevir wilo hebûn jê digotin ev deriyê dêrê ye. Û em bêjin roavayê gund jî cihê ku gund ava bûye ber bi roava de mesela weke em bêjin bênderikî wilo sirtikî bilind e. Ji wê dera jî avaniyê kevin derketine û gundiyê me ev xaniyê xwe ew avaniyê ku ji bin erdê derketine bi wa kevra ewkê xwe avaniyê xwe ava kirine. Ê tebî feqîra çi zanîbûn ku ew çand dike. Mesela gerek mere destê nedê, gerek mere lê xwedîtiyê bike. Kî ku ev daafiyeta ha welatê me zehf e. Em bêjin çandikî wek darê me muhafeze nekirî mesela. Ne were ye. Were were. Û di welatê me de ev tiştê ku em dibêjin zêde çêbû. Li gund hunermend, dîrokzan, însanê pêşketine hene ji gundê we? Gundê me elhemdulillah em karin bêjin di mintîqê de Avanyek wî cuda heye. Yanî li gora gundê Xeyr ji xwe ji ewil de ji mer dibêjin gundê Şêxkir gundê xwendevana ye. Baş e. Xwendevanê me zehf in. Em bêjin doktorê me hene, muhendizê me hene, muelimê me hene, profesorê me hene. Mesela kurkê min niha li Londra Üniversitesi profesor e. Navî wî bêj bo ku xel zanibe. Navî wî Maşûq e. Xebatê wî ku em dibêjin kurdî jî zehf in. Car heye ji wê dera tê heta wê dera ji bo civînekî, ji bo konferansekî, ji wana ku saetekî bipeyive di meselakî, di diwarekî ku em dibêjin çend heb însan top bûne û bi muşkîlê kurda dipeyivin. Xebatên wî wiha hene û ez ji te re bêjim mesela Hiqûqçiyê me hene. Em bêjin akademîsyen wekî dil Mîmar Sînan Kurkê me heye. Du heb melimê wî de hene. Zarokên tev xwendevan in. Ê li gund wekî din henin? Ê gundiyê me. Gundiyê me hema ku ez ter bêjim ji Amerîka bigir û temama Ewropa çiqa dewletê ku heye xwendevanê me lê hene. Ê wilo pêş di kes heye. Mesela Milletvekiliyek ya da çiyekek akademisyen te dîte golayê me akademisyen ya. Belê belê. Ew wekî dijî di gund de hene. Hene gundiyê me yê akademisyen jî hene yê ku üniversiteyê ku em dibêjin hundirê welat yê dervayî welat hene. Belê xwendevanê me heve zehf in elhemdulillah. Hema tu bêjî kîja beşê de heye. Ew re. Ew baş. Yani ew exlaqê xwendin Di gundê me de pêşketiyê li gora xeyra cudatiya me heye. Ê li gund debariya te li ser çi ye? Debariya me ez emeklî me mala min li Mêrdîn e û mala min li vê dera jî heye. Carê ez têm vê dera. Yanî tê bêjî ewka me yî îdara me yî bi axa me û bi darê me yî fêkî yê tu kesî ê gundiya Ne mimkun e yanî em bêjin yek nikare xwe bi vê dera xwedî bike. Ya em ê bêjin maaşkî wî emeklî heye ya em ê bêjin senetkar hoste ye. Em viya jî bêjin me got çawa bi xwendevanê xwe em derketine pêş bi senetê xwe jî em derketine. Di gundê me de yekî got senetê yî tune tu nabînî. Her kes senetkar e. Senetê avaniya Karkerin yanî baş. Hema tu bêjî çi? Ê baş e. Me te nas kir em kêfxweş bûn. Em jî kêfxweş bûn bi hatina we. Tişkî di hişê te dimabi, dikaribi ji me re bêjî te rehesiz kiribi, te xweş kiribi, tişkî wilo di dîroka te dimabi heye. Tu ji me re bêjî tu bê ez bêya min xwezî min bigota hinka pê bihesiyana heye. Na na tiştê ku we sual kir me jî cewab da û hatina we jî em kêfxweş bûn. Ev xebata we jî ez gelekî bi rûmet dibînim. Sax be spas. Xizmetekî ji gelê xwe re dikin, hûn ji welatê xwe re dikin. Hûn dibin sebeba naskirina welatê xwe. Ev xebata we jî xebatekî bi rûmet e. Ez gelekî pê kêfxweş bûm. Gelekî bi xêr û selamet hat. Sax be xwedê. Apo merheba ji te. Merheba ser çava em bi xêr hatine. Sabe em kîjan gundî ne? Em li gundê Şeki gundê Omeriyan e. Baş e. Kam karin te nas bikin? Ez navê me Elî Bîngil, ez 32 sala li qesxaneyê şixulî me, ez dewlet memûrî bûm. Ez emeklî bûme ana jiyana xwe li gund dikim. Navê bavê te kal. Navê bavê min kalkê min Emînê Xelo bû, bavê min Necîm bû. Û ana li gund jiyana xwe dikin, gundê me xweş derbas dibe. Tu ana li gund çi karî dikî? Gund wellahî rezê me hene, bexçeyê me heye, heywana ez ew xwedî dikim û her tiştê me heye. Ê tu çilo wan dikî? Mesela tu dirim nav erd tu çi dikî? Ez dirim nav erdê xwe ez Karî ji me re qal bikin. nav erdê xwe leza xwe tavêjim, edê kesaxê ez îşa digirim û edê cot ez terektorê cot dikim û edê ku ez betal bim jî ez dirim Omeriya qeza me Umerlî ye em dirin wira streza xwe tavêjin û tên. Baş e. Li gund Jiyana te çawa dire? Jiyana min pir xweş dire. Ka ji me çilo xweş e? Jiyana me her tiştê me heyî, bol e, meywê me, zebzê me, tiriyê me, rezê me hene. Tu bê çi her tiştê me organîk derbas dibe. Debariya we jê tê? Debariya me biya wî jê tê. Berê pezê gund pir bû, edê ku gund hema heyt sala gundê me vala bû. Ana tek tük însanê me hatine gund berê gundê me berî ku vala bi 110 mal bû. Ana 20 mal têne 20 25 mal. Mezra me jê merzeqa ew jî baxliyê me yê. Û edê em tev di nav hev de pev jiyan dikin xweş derbas dibe. Lê gund Berê dawetê we taziyê we çawa bû? Dawetê me bi tebayî em navewrê me dawetê xwe dikir şînayek me xweş şê derbas dibû. Wedê tazîk jî hebûna taziyê me wê çaxê taziya wî wan tune bûn li mala çûn taziyê hevdû û taziyê berê jî ne wekê ana bû ana sê rone berê meha dewam dikir. Tu dikarî ji me re qala taziyê berê bikî? Mesela digo berê wexta diçûn taziyê her malkê tiştek ji xwe re dibir alîkarî. Erê ew berê ew berê em em gihanê yanî edê ku yek diçû rehmetê her kesî li gor quweta xwe hin ka şekir dibirin ka bulxur dibirin ka ar dibirin. Dû de îca teeziyê ku çêbûn ew ê çaxê gund nav xwe dûrû dikirin. Wedê ku îca teeziyê vê dawiyê çêbûn me ar dibir tenekê rûn dibirin me şekir dibirin ku em çûn gundê di xerîb me teeziyê xwe vî hawî dikirin. Yardimleşme hebû berê. Ana ana her kes serê xwe dike û her kes gor quweta xwe ji xwe re teeziyê xwe bi cî tîne. Tu kiya dawetê berê te dît tu dawet? Dawetê berê saz tune bû. Ribab bû, dev bû, zirne bû. Te ji gund anî? Min ji Diyarbekir anî. Te te ji Diyarbekir anî. Te wê çaxê çilo anî? Tu karî ji me re qal bikî? Wê çaxê me çilo ra xwest, me me li mala bavê wê şîraniya xwe xwar. Te dît? Düğün salonî filan tune bû. Mervê we bû yoksa te ji xwe re? Mervê me bû yanî cavê xaltîka me bû bavê wê xursî bû ne ne mervê bû. Wan ji ter got em ê ji ter bînin te jî qebûl kir ya te negot? Te got. Xwedê min ji xwe re dî. Te ji xwe re dî. Ez zarokî wê çaxê ne rehet bûm şûn bûm li gund. Tu dil ketê? Eh ez dil ketmê û me çû xwest û me anî. Ew jî dil kete? Erê tevjam edê qane dil û edê got ne qarşılıklı bi çêd bi. Tamê jêr bêjin ha. Ev a di dua ye. Ew çû rehmetê. Ev a min jî min çû piştî ku evla min çû rehmetê. Ez çûm ji xwe re li yekê digeriyam. Min du siya hebdîn qismet nebû. Qismet nebû ez çûm mala bavê wê. Ez çûm Bi Xwedê me me behsa we me kirî û mixaletî kî me bir layê xaltîka min li Qiziltepe bû jê dibê şewqê wê yekî terî bû. Bi Xwedê bû qismet me xwest. Çûn sewala min jî xalkî min kirin ew xalê min jî merzeqî bû. Got filan kes qîza me dixwaze. Got law filan kes qîza we dixwaze. Got hema bindê û nesekinin. Ma çima hûn qey çavê we li çi ye? Qîza we ket rehetiyê. Ê Xwedê li gund cihana elhamdulillah ê me ana îşê me baş e. Erebak min berîna bi salkê du sala şewitî. Teksik Dogan, Megan. Ez sê rojane ma min rabû ji xwe yek dikirî. Û îşê min baş û ana gundî gelek jê tiştê wan bi kirînê ne. Ê min na. Heywanê me hene, çêlekê me henin. Heywanê me hene ji xwe re şer jê dikim goştê min belaş e, hêkê min belaş in. Her tiştê min belaş ê min. Şîr û mastê min belaş e. Amojna me tadil te nakine were? Na. Evê na na. Te dî dibêjin jiyan azadî ye. Em gerek jin û zilam ferqiya wan tune ye balo. Na ez tehdeyê lê dikim ne ew tehdeyê li min dike. Ew jî li min nake. Em şevrê saygilî ne. Ha. Em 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 jiyanek bi rome dikin pevre. Em em malo ha. Û em jî Îro tu li gund ji me re bêje li gund çend bavik hene? Wela bavkê me çar bavik in. Çar bavik min e. Em bavê me asas ê guhana em dibêjin bavê me simê ker jê re dibêjin. Ew kalkê me tev dayê. Ê daxayê û Ökmenayê û Bîngölayê. Û mala kalkê me ferman ev ê me ye. Û û aqar jî hene. Suadiyê wan. Ji wan dibê mala Eliyê Gulê û mala Helo jî hene ew jî bavik dikin. Û mala Kalo Sofîdawo jî hene. Û mala Kalo Şerîfo jî hene. Ev ev bavik in. Û tev di jî xal û xar jî ev in nav ev di mane û ew bûne. Baş e. Îro miletê we ji gund wexta derketinin li kîjan bajaran in? Miletê me çûne li Mêrdînê, Qiziltepe berê diçûn Diyarbekir jî hebûn û û hala jî li Diyarbekir hene. Bavikî me çûyî wira. Ew jî jêr dibin Perhanê Ezîz mala Ezîz Axa. Li wiran in. Malê wan pir bû. Kupelê Ezîz Axa jê digotin meşhûr bû. Û evikî me çûye Ceyhanê. Ceyhanê. Ew jî ana lawkî yüzbaşî wan ji xwe re bi rûmeta xwe dimeşînin. Ji bo ana jî tevî pir bûn ana me wan nediyê Ceyhanê. Ya li cihê Diyarbekir me ev dû dî. Wexta berê televîzyon û radyo li gund tune bûn. We çer dikir? Jiyana we çawa dikir? Erê aciz dibûn tê bîra min min çû orta okul mehser tê dixwend. Min radyok bi heqê texsîkê kirî. 360 herezarê wê çaxê, wereqê wê çaxê. Wereqê wê çaxê meşhûr bûn ha wê çaxê ez giham qurûşê ê bi qulpeke ê bi qul. Xwedê em me raca xwe dixist destê xwe û me derdiketin ser xaniya her kesî racê xwe dixistin. Wadê havînê ser xaniya razan û dengê racê xwe berdidan. Kêfan gelkî jê te digot qenalkî kurmancî derdiket got wa ev raca êrîvanê me re kurmanciyê bibêje. Filan kes wê derkeve eh. Wilo bû berê wilo bû. Hat mala apê min raca wan vekirî bû got apo evê got xalo ma evê ana ka çawa nan dixwin hûn di ku re nan didin wan. Nizanîbûn heqî bûn nedîbûn. Tê bîra min me televîzyon anî gund kesî televîzyon nanîbû. Îlk erebe me anî. Şehîrî Çîmil Mêrdînê kirî. Ez çûm qesxaneyê jî ha 32 sala ez ta qebûl mamûrî bûm. Girî çiqiş destê min de bû ez emeklî bûm miletê ku ji min ne memnûn bû elhamdulillah tune bû. Min bi însanê xwe re yardimcî bûm. Ha. Û ji vir heya Ulu dere xel min nas dikin. Ha. Ev ji merdim merov tişkî din namîne. Ka bibêje ez ji te re cewaba te bidim. Ez ê va bipirsim. Ha. Texmînî gor te yanî gor tu zanî tiştê ji te gotin dîroka gund çend sal çêbûye? Wala dîroka gund kalkê me ji Mûş Melaz girtiya ji gundê Nazê. Hîna mervê me zarokê Fesîhê Mihêl Wûran in, Fesîh Axa. Û em ez ê me em Hesenî ne. Kala me tebî ca em li vira sed du sal du sê salê me çêbûye em bûne Omerî. Em Omerî ne ana û em bi Omerîtiya xwe jî îftixar dikin. Xwedê ma gundê me gundkî kevn e. Berê Yahûdî lê bûn. Ev şêxê guhana me têne ber nigê wî Şêx Ebdullah jê digotin. Hespa xwe li vî çemê ha girê da. Li vî çemê me jêr girê da. Şêxê kur cayê ew şêx mesela got bê şêxê kur û navê şêx kir navê wî şêxê kur lê kirine. Ew jî ji aliyê Zozana hatiye Serhedê hatiye. Li vira şehîd ketiye. Û li vira berê Ermenî lê bûn ana kiribûn. Û gelek xaniyên me jî yapiya wan li ser dêra ye. Berê 5-6 dêr li vira hebûn. Navê vî gundî bajarê Zobeh bû. Zobeh şerî. Wan dêra hene mero karlo. Dêr wala yek du du navraz ki pismamê min de hebû ew çû xera bûn çûn. Îmha bûne çûne û li bin ser ber xanîkê me jî hebû xaniyê me. Qesik dirêj ana sî gaz e. A kalkê me navî Emîno bû ji kalkê min maye. Sî gaz dirêjbûna ax dike tenê. Ha. Hîna mero kar têkevî. Ê wala mero karî têkeviye. Reş hema mero kar têkeviye. Nebû mero kar ana bikişînin. Ha, ê bikişînin. Û Xwedê û van zincîlê em dibêjin navêna me Mutxûbê û Merzeqayê. Çîtke ewil jî bajarkî kevin e hîna wek qubê çikalê henin ê camiya. Hevalê me em ê çî dibêjin? Ka bibêjin ez ê ji wer bibêjim. Berê çîrok, henek, qerf, lîstikek. Ma çîrok, henek, henek me berê ji xwe re em zaroka me bi îngilîzkê dilîstin. Îngilîz çi ye? Îngilîzka tiliya me lo. Me vedişart, me digot îngilîz te re wî digot ê di re em dibûn du grûp. Înca kê zora kê dibir tiştik didan hev. Tiştê malê wan tiştê wekî dî tune bû, neçûn bajar majara erebe tune bû. Îca tê got îngilîz pê re bû, mehdê wî zer dibû, got av te re derx. Îca derdixistin. Û ji xwe re wekî dî jî bi ro topê dilîstin. Ev dewsa vê mektebê bavê min da. Ez çûkayî ez yekî tenê bûm. Ez çûm Risînê şeş salî. Çûm mektebê, îca jê xwestin got qarşî gund li wî aliyê rezê me bidin. Milkê me pir li gundê me. Bavê min got wela ez wira nadim me werin vîra nêzîkî gund e. Dewsa saliq û cagî mektebê me hîbe kirî me dayê. Ha. Li gund çîk heye dengbêj hene? Na. Tu tu zani strana bêjî? Na ya. Ez ne stira me û ne ez raqisî me. Ê îro We li vir çi dikir? Îro ev geleneka me ji berê de ye. Em tên salê carkê ziyaretê, ziyaretî nav miriyê xwe dibînin û bernikê kal ka ev şêxê me jî şêxkê meşhûr Şêx Ebdullah ji wan re dibê mala bavê kal, şêxê kal. Û xwedê em tên ji xwe re em stresa xwe tavêjin gundî pevre em mewlûdkê dixwînin û em nan ji xwe re çê dikin û em derbas dikin rokê salê carkê em tên. Baş e. Jiyana te tişkî wilo bîra te mabi te aciz kiribe kêfa te. Na elhamdulillah ez ne aciz bûme û her tiştê min bi dilê min dimeşe û te dî însan jê dibê ku ku hevala merov dilê merov be û zarokê merov îşê merov meşe ma. Me di vir dît wexta te Çi ihtiyaca me? A min da xanima xwe. A. Merhaba Şter. Merhaba ser çava. Em îro li kîjan gundî ne? Şêxkir, Qoca Sirt, gundê Mehsertê ye. Gundê Omeriya ye? Ê Omeriya ye. Em karin te nas bikin? Yusuf Bîngül. Navê bavê Yusuf Bîngül çi ye? Asim. Çend heb bavê kalka tu zani? Bena, ez ê ez yek. Tamam. Navê xwe bêj û her. Yusuf, Asim, Ehmed, Xello, Hemed, Simê, kalkê me, kalkê me Emer Axa ye. Texmîna te van kalkê te hejmart. Ha. Dîrokê çend sal dike? 350 sal dike. 350 sal. Ha. Wexta vî bavkê guhatî vî gundî ev ê 350 sal çend bavik li vî gundî hebû? Bavik. Du heb Yezîdî hebû du mal. Navê wan çi nin? Şeqleq û Mûsazi Mûsa. Ji wan ji wan her da kî û kî çêbûye? Ew min nedî çûn ji vir. Wek piştî ku em hatine gund ji vir çûn. Ji vir çûn. Ji vir çûn. Cihû malik tê de bû. Ew malika kîjan bû? Ê ew jî ma cihû bû. Ew jî çûn. Ew jî çû. Kî li vir ma? Misade bik. Kerem bik. Û şêx hebû li vir. Şêxê Taqê, Şêx Evdille. Li vê dekê ev çemê me hebûn, heywanê xwe, pezê xwe li vir diçerandin. Û li vir wefat kir, va li nav wê ziyareta me nî ku roja ku tu hatî ba me, li wir bû. Û ji vî gundî, ji vî gundî jî çûn Qubala jî û çûn Zanqirt jî. Bavik. We ker anî law. Her wî kerî vek her vek û bavê hundir. Te got erê. Kalikik me birê kalkê min Hiseyn bû. Daket Rişmilê. Ana ji wan re dibê mala Hisê. Ji wan re dibên mala Hisê. Ew daket Rişmilê. Te got erê. Û û ez navê navê kalkê kalkê min kalkê min î navê wî Smaîl bû. Û Hisê birê wî bû hela ew çû Rişmilê kalkê min li vir ma. Wexta kalkê te li vir ma tu malê din li vir hebû? Mal e. Kîjan mal bû? Kîjan bavik bû? Bavik Badikî. Ez zana bê mala Daho wilo çênabe. Badikî kalkê me wî Mele Elî. Kalkê diwînin. Ew ji Badikan e. Eşîra wan Badikî ne. Ya wî Mûşê ne Mûşê ez nizanim. Em ji Mûşê ne. Hûn ji Mûşê ne. Em Mûşê ne em Hesenî ne. Hesenî ne. E. Ê me em Hesî ne, Hesenî nin. Û ji Mûşê kalkê we hatî vir? Em ji Mûşê Melazgirt em hatine vir. Gundê me jî navê wî Digulê ye. Li ê Mûşê? Ê ê Melazgirt, ber Melazgirt e. Tamam. Merivê we li wir hene? Üh, pir in. Paşnavê wan tu zanî? Ê wela ana go ez ter bibêjim Fesîhê Mûşî wa çû rehmetê zû de yê. Û û li Tatwanê ew navê ji bîra min çûya bû. Ê Riza Begê torinî ne. Ew navê ji bîra min çû lo ew ê gote dê em diçûn balê ya Mizafer bû gumana min. Mizafer Beg. Û wekî dê va ez ê ana wekî dê ez çi şer bibêjim. Îja ji wir hatin vir. Min e îja misade bik ji em ji ji Melaz girt. Em hatine Axreşkê heye. Axreşkê heye li ba Darzerkê. Li wê dekê em hatin li wir me li wir daniyê kalkê di me. Me li wir daniyê hîn jî dibê dibê kaniya Emer Axa. Em ji wir em di em çûne Risînê dîsa dibê kaniya Emer Axa ew ê me ye. Ê ser kalkê min e. Ji ji wê dekê em çûne Mehsertê. Ji Mehsertê em qederkî manin û ji Mehsertê em çûne Kersivanê, Sadalo, em çûne Sada û ji Sada milkê me ana li Sada pir e. Ji wir me û axê me li hev nekir, em ji wir rabûn dîsa hatin Mehsertê. Ê me em hatin vê dekê. Vê dekê rê, rêya me digot Ûmeriya, rê di vir re bû, em hatin vir. Em hatin vir ji bona ku em di rêya wan de bin, Em karibin. Hîn li ba merzeqa bûn, binê nalê bergîlê xwe kulav dikirin, digot ji bo ku deng nere wan. Heskê şeştilî, heskê şeştilî ew jî merivê me ye, ew jî kalkê me nin. Digot bo ku deng nere wan û ew derbas bibin herin. Ev karê wan wilo bû. Îca go axe dihat vê dekê Hec Hesen Axa. Dihat vê dekê milet jêr digo Hec Hesen Axa tu bi xêrê hatî û Heskê Şeştilî jêr digo Hesen ko. Navê wî a nedigo axe jî. Ya hingî wilo şidetlî bû. Û Tixûbê Hesenê Gurrî hebû. Hesenê Gurrî hebû ji mala mala Emerê ji tixûba jêr bûn, çûn girtin ser zarokê wî û heşa kûçikê wî tev dikuştin. Mala wî xera kirin. Şev bû. Êvarê xwe avê hat avêt gola avê li wê de li ba wan golik av hebû xwe avêt xwe xelas kir. Wê şevê hat vê de şêx kir. Hat ba Heskê. Gola hal û mesele ji vê yê. Ê got temam got wî teqîb bik, wî teqîb bik got çû Mêrdînê wer ji min re bibêj. Wê de berê ma însan wê saet diçû dihat lo. Demekî diri Mêrdînê û diri jêr hat jêr got wela çûyî Mêrdînê çûm pêşê qarşî Ewêsiya keleha Ne'man Begê heye a kevn e. Li wê dekê ket pêşê got ka kîjan e? Got ev e. Got wî daxist û got xirt xincerê wî şerjê kir. Wî şerjê kir. Ê hevalê kes newêre deyn bike. Piştî ku got hema got got heskê qutifî. Çû heywanê wan pez û dewar zilam jî pê re ye ha Hesenê Gurî jî pê re ye. Pez û dewarê wan tev di anî hat ber vê ziyaretê çend mal hene li wê dekê qarşî. Anî wir sûnd dixwar digot wedê got çêlek dioriya ji bo golkê dixwe. Gunigê pêşî davêt ser quloçê wan û xincer didayê. Şer jê dikir. Digot erê. Ev bi vî hawî dewam dikir. Perçak rezê wan li vê jêrê hebû eyn behra wî bû. Li wê dekê pez diçûn bêriyê. Diçûn bêriyê gowî û birêd xwe yanî yanî henek li hev dikirin. Kar û berx davêtin hev. Wilo zulmkar bû. Piştî wê piyeka wî carna dixeyidî. Hêtûn berê hebûn, hêtûn dişewitandin dikirin kils. Hêtûne çikê wî dar marê wî xelas bû û hal çû nerî. Ban pîreka xwe kir got, got wer tu jî lê bine, bine çawa şew çê bûye. Wedê got pîreka wî xwe wilo veziland û dar daxist dawiya wê û avêt nav wî agirî. Şewitand. Erê. Û ew zilam, ew zilam Kurdûnde çû. Carna kalkê min digo, digo qîzik wî heye. Ew jî digo alî, li Golalî Deştê ye. Yanî me nedî, Golalî Deştê ye, ev wilo bû. Te hûn hatin şêx kir, kes şêx kir hebû? Eh. Mala xalê min Eliyê Gulê hebû. Û mala evê me go min go ê eşîra Badikiya ye ew jî. Ew hebû, berî me bi dû wan de em hatine. Û mala û bavka sê ne. Bavkê sê. Em em sê bavik in. Bi dû de mala Derwêş Sîtî ne. Ew jî hatin vî gundî. Û bûn çar bavik. E bûn çar bavik. Ana çar bavik ji vî gundî bela bûye. E. Tamam. Wan bavka kî û kî in? Seyîdî tu karî ji me re bêjî. Min e bavik ê me ez ê me bibêjim. Ê me min e ez ji te re bibêjim. Ez ez ê pêşê ji kalkê xwe nî ewil de bibêjim. Tamam. Kalkê min ê ewil Smaîl. Du Smaîl, Smaîl layê wî heye. Elî jî layê wî hebû. Te ji gund te dî em degîş bûne. Elî jî layê wî hebû û la û layê Hemed, layê Hemed Xelo ye. Û layê Xelo Ehmed e. Û û û layê di Ehmed, ez apê di xwe bibêjim. Apê min Hesen hebû, ji hema mestir bû. Apê bi dû de apê min Hec Mehmûd, bi dû de apê min Hiseyn, bi dû de apê min Osman, bi dû de Asim, bi dû wan de apê min sê hebê de hene, Hemed, bi dû de apê min Elî, bi dû de apê min Hec Nezîr. Ev apê di min bûn. Ez wekî dî ez bêm çi? Îja malkê din, bavkê din. Bavkê di, bine îja bavkê di ez ê ji te re bibêjim. Bavkê di ez ê herim mala xalê Sofî Dawid. Mala ê ji eşîra Badikiyan ew. Dawo, yanî ez wan Dawo zanim. Hisê, Hisê Begê û Dawo û ji ji Dawo Hiseyn, Hiseyn Çelebî, Evdî, Brahîm, Elî. Ev ji wan bû, yek jî çû seferê ew Emer bû navê wî ew çû seferê. Û ji zarokê wan jî bibêjim. Zarokê wan ê Çelebî Kamilo, Şêxmûs, Mihemed, Hiseyn, Ehmed, Evdilqadir. Ev ê Çelebî. Kalo Reşo, Reşîd. Reşîd, Smaîl, Osman û Smaîl û Behrî û Izzet. Ev jî ê Reşîd. Ê ê Evdî, ê Evdî, Xelîl, Hemedemîn, lawkê wan ew çû rehmetê. Hesen bû, ew çû rehmetê. Ê ê Brahîm, ê Brahîm, Bedirxan, Emero, Zeynidîn, Brahîm, ev jî layê Brahîm bûn. Ez ji te re bibêjim. Ê Elî, Hemed Elî, Ekrem, Şêxmûs ê Elî bûn. Ev ê wan xelas bû. Bavkê di, bavkê di ez ê bêm mala Derwêş. Tê naskirin? Ji Sîtê hatine. Sîtî ne. Ez lawê di wan bibêjim. Bavkê wan bêj. Bavkê wan. Zarokan pirs çi Derwêş, Derwêş. Lawê Derwêş Smaîl û û Hemed û Mehmûd lawê Derwêş bûn. Bavkê wan î di, bavkê wan î di bine, Xelef, Elî, Hemed, Hiso, ev jî bavkê wan in, ew jî bavkê wan. Zarê di wan nabêjin. Ma bavkê çara êl gund û ya kîjan bû? Ê çara, mala xalê min Eliyê Gulê min min navê wan nego. Nego. E, ez Elî, ez ê pêşî bibêjim. Yanî ê dawî. E. Erê kevn e. Kevn ez bibêjim. Bêj bêj bêj. Ê ku baş hatibû, en serî hatibû vira kî bû? Xalit. Xalit. Tamam ji Xalit û wer vir. Xalit. Xalit. Ew ji ku hatine vir? Ew jî ji ji Metîna Dêrikê. Metîna Dêrikê. He, Metînî ne. Heta merivê wan li Metîna vir jî henin. He, Metîna Dêrikê ew hatine. Hîn merivê wan wa li wir jî henin. Li Misûriyê henin merivê wan. He. Min got Xalit, ne min got Xalit. Û û Sîno û û û Elî û Hesen û Silêman û Mihemed ev jî ew ev jî ew. Me me ê me go ne? Me ê me go. Ma mala kalkê min ferman ew jî ji me nin em ê hev in. A. Heto heto Mihemed Mihemed Dîsa ew jî Heskê merivê wan e. Heskê, Brahîm, Ferman û Xelef ev jî ew in. Zarokên wan nabêjin. Ha. Ha. Te her çar bavik gotin. Ha. Yek yek jî yek jî me digot macir. Macir bûbûn hatin vir bi qîzik vî gundî ewlenmîş bû malik hew zewicî Mûsa hatibû vir. Na Mistefa hatibû vir. Bi pîrekê re ewlenmîş bû Mistefa mir Birê wî hat pîreka birê xwe mehr kir û layê wî jî Hesen. Li vir in, hîna li gund in ya jî? Ana li gund in. Gund in. Te ji me re dîroka gundê xwe got. He. Îja em hebkî te jî nas bikin. Ka tu li vî gundî çi karî dikî? Wela li vî gundî ez li li rezê xwe dinerim, kesaxê dikim, cotê xwe dikim, merdana xwe dikim û karê min ev e û ewlo rezê xwe miqate me û ez emeklî bûme tişkî min î dîtine. Ê mana dinerin kêleka te hinek gwîz henin û te wilo ji wan xweşik kirî, te wir vekirî, te çawa çêkirî? Ê wila hema me za pîreka dar vekirin û me jî me bi hev re darik kirin û ana darikin dijî anîn. Paya min û xulamê te ve lawkê min heqan e ji min û wî re nin. Erê wila. Tu karî ji me re serî diqal bike bê tu çilo wan çêdike tê bike çi van? Em ê vana îja em ê pelûlê çêkin. Em pelûlê me çêkin, em ê tirî biesirîn û pelûla xwe çêkin û îja em ê vana di nav pelûlê dakin di siya neqla û dîsa me bi şerîtê bi dalqînin hetanî go go bi yek bi yek goja ziwa dibi. Mesela neqla ewil em tê da dikin hema. Bi dû dîja ji mesele me pêşê alîk tê da kirî dîsa em ê bên dîsa ji wî seriyê ewil de û me pê dibên. Û dîsa neqlik di wilo bi vî hawî em tê da dikin heta hepkî ku bê mana qalin bibe. Hûn ê bikin benî ji xwe re. Benî ji bona ku çele em bixwin. Baş e. Başa xwe dibê. Ê Li jiyana te li gund çawa derbas dibe? Wila jiyana min elhemdullah em ji hev re baş in, îdare nin. Jiyana min û miaşkê min heye. Hema em dixwin û vedixwin û ev e tişkî dî tune. Ê tu ji gund derketî yî? Ez ji Mêrdînê hatime gund. Te çi dikir Mêrdînê? Ê berê berê ez înşatçî bûm. Berê ez înşatçî bûm, berê em diçûn gunda. Ez çûm gunda mitehid hebûn, mekteb çêdibûn li gunda. Ji me ji wan mitehida re dihatin digo vay mekteba me heye hûn ê bigirin me digo e me digo me digo dikan mikan henin li gunda digo erê ya dikan heye û av heye û ma tibê çi heye heye. Em diçûn ber Xwedê bi tişt tune bû. Av jî tune bû dorî durist. Me mekteba xwe xelas kir, bi çi halî me xelas kir. Yanî hemen heman belkî 20 mekteb zêde min çêkirin li gunda. Yetmîş bêşê ez çûm Gola Omeriya. Saliq ocaxê wan min çêkir. Min hin siwax kir, min hin lê kir û min hin siwax kir. Ew li wê dekê yetmîş pêşê bû. Û yetmîş dortê ez çûm Kertiwênê. Min li wir mektebik çêkir. Mekteb çêkir em dişixulin. Em cihan betonê. Em cihan betonê mitehidê min jî mehsertî bû. Ji min go go Yusuf min go hê go her ji Nisêbînê emela bîn bi meşê ha û dûr ji Kertewênê heta Nisêbînê jî dûr wela. Meşê çûm. Erebe tune bûn. Ez çûm Miamele pêde kirin hatin. Sibeyê hatin başlemîş kirin go wela go we me wilo qalib çêt kir û me bet qûm dixisiyê me me digo mîkab. Go pir em çê nakin. Du heb avêtin kirin xerc û avêtin û ji dev jê got min nema çixulin. Ya bo ez qurbana we bim ez tenê me û mitehid jî li erdê li jêr e. Kir nekir û dengê min û wan hat û hatin min. Min got Xwedê kir wê min bikujin. Axirê mitehid demançe li wan kişand. Got demançe li wan nekişandana. Xwedê kir wê min perçe bikirina. Ez şeş heft hebûn û ez tenê bûm. Neyse ji dem me qeriyan çûn bû sibe mitehid dîsa got ku her Nisêbînê îşa bî. Min got law me em wan rabûn hev wê ana jan li min xînin. Got ya her. Neyse nela çûm wela axirê bi mir dey nekirin. Xwedê wekîl. Wela ez tirsiyam got min xistana ma belî ne. Dîs nehatin. Wela mala we wan ave gundiya fanos hebûn wê çaxê. Elektrik tune bû. Got em ê çêkin mekteba xwe. Em ê yardimê wer bikin, mêvala kin heqê me bidin me, me got tamam. Bi şev me vala kir. Me betona xwe çêkir. Mekteb jî berê aholo yan bûn. Cira wan nexweş bû beton. Gerek xerc hebkê hişk bûna. Axir min xelas kir. Erê wala ew jî min li wir jî tabik pir mezin dî. Ha. Ji tu îro hatî gund van tiştê tu dikir debariya te jê tê? Wala debariya min na. Roja cot bûyî bû yek û nîvê. Qur'ana te îmana xwe jê aniye. Min neh milyar li perçak rezê xwe daye, neh milyar. Îro bi siye û sedî jê hatiye. Bi siye û sedî. Û ev rez rezkê min li vî alî heye yana ku xera nebûna baş e. Ku xera nebûna baş e. Ez ez sê derba cot dikim. Dabarî ev e ma ku ne meaş bi zor e ma ez dabarî çi kut bi. Ê li gundê we mekteb heye? E mekteb heye. Berî ana çend sala mekteba we heye? Berî ana ez ê ez ê ana ji wer bibêjim. Yaşê min 13 bû. Mekteb xelas bû û mielim hat wan qeyd dikir. Ez çûm ba mielim. Çûm ba mielim min got ey min jî bigir. Kurmancî zanîbû. Çaxê got got nifûsa min nerê. Got nifûsê nerê got ya tu 13 salî çênabe. Got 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 tu 13 salî ez giriyam. A min got ji bo Xwedê min bigir hema ez ê pênc sala bixwînim. Kir û nekir wî mielimî Xwedê jê nehêlê min negirt. Neyse min negirt û ana saliq û caxa me jî heye. Taziyê viya we heye? Na, taziyê viya me tune. Berê wexta televîzyon wan tune bû, we li gund çi dikir? Me li gund, mesela em diçûn mala apê min, apê min mezinê gund bû, em diçûn mala wî, gund tev dil wir vetewiya, gund tev dil wir vetewiya. Îja xulamkê apê min hebû, ji Mûdê bû. Îja gund tev dihat, te dî wê çaxê tirşik birşik dixwarin, nîs dixwarin, yapraq dixwarin, tî dibûn. Îja navê wî Ehmed bû. Digot Ehmed avê ji me bîn. Sê cer av hebû. Sê cer, sê cer. Digot avê ji me bîn. Ê got awa av û herin ji xwe re bînin. Digot wa av û herin ji xwe re bînin. Erê Xwedê wekîl. Îja got ava av nedima vê hingî ode tijet bû. Got av nedima kanî nêzîk bû radihiştin du heba radihiştin cer û diçûn dadgirtin û dihatin. Belê ev ev ava çeşme meşme tune bûn. Av tune bû. Kanî hebûn, kaniyê me hebûn. Cenas ava me xweş bû. Wek bûzê bû. Tar got xistin cerra, dibû bûz bûz. Me rêsî awil û li ser hawîrdora xanî ew dikir û me dixist nav rêsiya te digobûyî bûz. Me vî hawî îdara xwe dikir. Kaniya gundê we çikiya? Ana çikiyayê ew. Eva ha maye û bîrik me em dibê bîrkinkê ew hîna tê heye. Civatê we berê qerf, henekê we çîrok. Henekê me çîrok digotin. Çi digotin? Ya behsa çîrok ma ma melwan ku me em gênc bûn wilo wedê ku digotin min tirbê xirbê belik hebûn. Dihat dihatin çîrok digotin ma wela bi Xwedê nema tê hişê min jî. Qerf wan tên bîra te? Qerf henek. Ya qerf henek vî hawî bû apkî me du apê me li wê dekê bûn apê min apê min heq go go Emero wer wer kutilka bix golayê min kutilka naxwim apê min î di rabû çû go ha Fetûma go hê go bira Emero kutilka naxwe go wela go keko ha sênîk ha ji ewê di wilo kûr tije kutilk şevê dixwariye. Ji wî jî digot kutilka naxwim. Wekî din wekî din heye? Ya wekî din wela hemela ma ka he? Ya çîrok Çîrok xalê min Sînebendê digo. Ez çi zanim Xwedê hewtê hişê min. Tişkî bîra te de hebe ji mer bêj. Xwedê hewtê hişê min. Yanî gerçek nema tê hişê min. Ê henekek din ji mer bêj henek hebe. Ya ma henek henek me ev henek li hev dikirin zanî me çawa me me ji xwe dilîst gênca. Me ji xwe dilîst Bi şev me digot xezal û me ber ra hev dida. Karê me ew bû û û me digot me qûçik datanî, kevir kulo me datanî û û mesele me ber ra hev dida yek li ber bû me digot ca te. Yek li ber bû û û û û ca me em di nêbêna wî û qûçê re Wedê ku em em diçûn balî de ya nêbêna wî qûçê re em dibeziyan. Ya go me digirt, go destê xwe li me dixist, ê go destê xwe li kê xistana dibû cawî ew ê li ber qûçê bûna. Û me kevir me kevir aholo datanî danî cîkî bilind û me kevirê aholo xwe şik hereke me ji xwe şik dikir û me davêtiyê. Ew jî me Îca eyndê me digot bû ca te ji ew jî li ber qûçê dima û me bi me bi qîtkê dilîst karê me ev. Kab kab jî tune bû. Belê me bi kaba jî dilîst, bi xara jî dilîst. Xara. Bi kaba jî. Bi kaba jî me dilîst, bi xara jî me dilîst. Li gundê we yekî golo derketî pêş heye? Tê naskirgin li bajêr tê naskirin, li Tirkî tê naskirin, li dewletê tê naskirin hene. Bine heta hetanî ew apê min çi çax çû rehmetê? Ji roja ku em hatine vî gundî sermiyaniya gund em dikin. Te got erê. Û apê min apê min muxtarî kir, Tirkiya wî jî tune bû. Bi dû di rehmetiyê bavê Ebdirehîm muxtarî kir, heman heman emeklî bû. E, 30 salî kir. Û bi dû di xwarzê min kir, Nadir kir, bi dû apê xwe di. Û em ji gund jî tedî carkê em derketin. Gund em me vala bû. Îja te got serokvezîrek, hunermandek, dengbêjek. Bi dû Na dengbêj di gund tune bû. Zaron mana ev ê menî ji badika eşîra wan cana dihatin oda min nedî ha min wan nedî. Dihatin oda apê min distiran. Ew ew wilo bû. Û ez ji ser behsa go wadê çele çele min dî berf ket sê meha heywan derneket derve li vir. Sê meha. Xwedê wekîl avir dûz dibû. Min min avir ha suka kul û dûz dibû. Û û ev bû êm nedima hingî heywan di hundir didima. Ji hetanî ku berf dihiliya ku pez derdiket hebkî em rehet dibûn yana rehetiya me tune bû. Û bi dû di bi dû di ku dibû buhar dibû buhar em di wek meha adarê û nîsanê me diçû kesaxê me kesaxa xwe dikirin. Bi dû kesaxa di Me cotê xwe dikir. Me bi dû cotê xwe di e û me cot berê berê bi cot bû. Me diçû zad diçand. Me genim diçand, me nîş diçand, me nok diçand, me me kizin diçand. Me navê wan hebû nokreşk me diçand. Ev wilo bû û ja dibû wedê ja me digot eşêf û wedê rêsiya. Em diçûn eşêfê me nav nîskê xwe eşêf dikir û me ciha çirî û me dikir rêsî û me tanî ji bo heywana. Û hela dew mew e û başqe. Û pezê 12 kerî pez di vî gundî de bû. Ana pez heyî di gundê? Pez nalo ê merivkî me deh 15 heb hene. Ê çima deş heywana berdan? Ê piştî ku em ji gund derketin û milet elimî nav bajêr û pîrek got hema ketim bajêr got ma gund gund ma li gund ev ez ne çûme ne axo û ne nav heywana û ne min êm dayî wan. Xweşbîra kirin. Xweşbîra kirin erê wele. Hewlo bû. Îro li gundê we cê mero her seyranê bike ziyareta we şika we. Ziyareta me Ziyareta me ev ziyaret hebû, me digot Şêx Evdille. Û va ziyaretik li vê dekê li vê dekê jêr jî heye, me digot Şêxê Kur. Got xirbe belkî nedihatin û em û wan jî em diketin nav hev, belkî 500 însan zêde dihat. Dihatin ziyaretê. Hereke û karek şerjê dikirin. Ma ji kê goşt dixwar. Û ji van gund bindê dora me jî tedî ê nas û mas dihatin meriv û meriv dihatin. Ew jî wilo bû. Û av jî av jî me diçû ji bîrkînkê tanî nêzîk bû. Avayê xweş bû. Ha. Tişkî wilo jiyana te de Te hadis kirbi heye? Ya we tişkî got ji çika min de got ez aciz bûm. Ma mero nika cana behsa tişt nabike. Mero wan behsa neke. Ew na nakeve ew sûlê. Acizbûn mero aciz dibi tu bikî nekî mero aciz dibi. Ma mero çawa aciz nabe? Tiştê ku gund pêr hemû bi aciz bûne. Yani ne ti tenê. Ya gund hemû Apê min mehkûm bû. Mehkûm bû û mala axê, axê çalê. Ez we behs wan behsa bikim. Ha. Her ew ê jî behs bikin. Ferq nake. Behs tiştê çûyî çûyî. Ha. Kalikek me çû wê de wî zeft kirin. Birê wî çû got here wî bînin got va mehek çêbû ya ma em ê herin birê xwe bînin. Çû got axa ka birê min got çûyê karê. Karê zanî çi yê xwe çûn xwê kar xwê yê. Çûn alî vî alî Siltan Şêx Mûswan na Weysel Qeranî wî alî. Çûn wir dû di dîsa dibê ya ma birê min goya go çûyî Seydê. Goya go vî vîna jî bavêjin hepsê hepsa wî hebû. Go vîna jî bavên hepsê go çima ji alî Sêvînê di teqteqa nigê hespa hat. Hatin nav çalê gund ku go kir hewar, kalkê me kir hewar. Go axa ev ev çi go yekî dihêne go ez ne dihênim. Wê zaten kalkê min î dikuştibûn. Ê kalkê wê din ji bo çi çûbû wir? Ya ez nizanim bê bi çi hawî çûbû ka çûbû wî zeft kiribûn. Ji me diqeherîn. Neyse dibê dibê min xelas kin wê min jî wê min jî bikujin. Dibê tu ji kû ji rê di vir re bû ax. Riya û meriya di vir re dihat. Dibê tu ji kû dibê ji filan gundî min ê dibê hûn ê dawê bikin nekin. Dibê ebeden em ê dawê bikin. Çar sala wî birin Stenbolê Seedûn Axa. Li jêr digot Rebbê Çalê. Wî birin çar sala Stenbolê girtî ma bo wê dawa me. Ja ji bo wî wek wî ha wî ha wek ana girtin ser kalkê min. Wilo bi rehetî hatin selam aleykum aleykum selam. Kalkê min jî ji wan re nogonik şerjê kir. Nogonik şerjê kir got Got ne hewcî tu şerjê te te çi xwarin çê em xwarinê naxwin. Ya ça em xwarinê naxwin? Got berê ti ca peye pê re bûn peyê wî wek wana etedî alayîk tabûrik esker bi mero re bûlo bû. Hemû bi sîleh. Kalkê min derxistin û sîleh ahawlo xistin newqa wî. Xwarzikî me li xirbekavirî hebû. Navî Xelef bû. Got min e hûn xalê min bikujin. Heta fîşeka min hebe ez ê berra we dim. Apê min jî li derve ye ew û xwarzîkî me li derve ne nayê ba wan. Neyse go cer go go denê di dimsê hemû şkenandin. Heman heman 100 metre zêde heye dims go da ket heta kaniyê jêr herekî. Û rûn birin û kulav birin. Çi di malê hebû tişt nehiştin. Çûn go herin heywan go ka pezê we xwarzîkî me li ber pez bû. Ew jî ber pez bû ku ka pezê wan pêş mek go ez pezê wan nizanim pêş wan nekir. Û pez jî bibirna. Bavê min jî wê çax hîn zaro bû. Ew jî piye şeş dermale û tê û ew jî birin. Ew jî birin. Wê çaxê Mehmûdkî û Etmankî bû. Em Mehmûdkî bûn û ew Etmankî bûn. Kalkê min birin. Di vir û birin xirbêkê vir. Birin xirbêkê vir, mala xwe anîbû xirbêkê vir. Îja berî ku mala xwe bîne, şandin ji kalkê min re, mehsere wadê tirî bû, mehsere çê dims çê dikir. Ji kalkê min re dibê heşa ker me ra bidin min, em ê herin mala axê bînin. Te dî peye meyê wî dihatin. Qey kalkê min jî dibê wele va ez mehserê datînim, ez nikarim. Ji bo wî hatin girtin ser kalkê min. Ew çû. Kal kalkê min birin birin êmenî mehsertî mervê me ji mala şindî. Hec Kermo. Cewabê birin jê re Mêrdînê zilamê metka min. Çû cewab bir jê re anî û çûn xirbe. Şev ha. Çûn xirbe çû nego selamu aleykum. Go go wer rûnê wer rûnê Kerîm wer rûnê go ez rûnanêm. Malê go te ji ê layê apê min anî ji te re û layê apê min jî mir. Kalkê min rahiştiye û yalla. Ew jî etmankî, etmankî bû em mehmûdkî bûn. Bir mehser tê. Bû li di wê şevê de geriyan li gunda te dî ê go etmankî bûn. Herekê te dî mezinek heye go rahiştin sîlehê dixwe û sibehê girtin dora gund, dora xirbe. Axa jor derxistin çû kurima, çû dişkefta, hin şikeftên wan henin ana. Û ew bû wî ji gund derxist, ji xirbê kêvir derxistin. Û ji ji Mêrdînê tên apê min û û xalê la layê metka wî tim li çolê bûn. Got nerî dengik tê wedê tirî yê. Got em çûn, em çûn hêdî got em jî daketin ba daketin got me nerî got pênc heb bi bi tiving û tirî diçinin. Got tirî diçinin û got wan girtin û wan anîn malê. A dinî rojê axa hat havî tepê ha. Got Ehmed, Ehmed, got te peyê min girtine. Ma ji bo na tirî bi bi bara hatibûn ha yanê wilo berê em me digot cembek wilo mezin bûn. Her her alîkî 60 70 kîlo derdiket. Got ev jî raya te, got raya min, got tu çawa çawa dixwazî bela wilo bi. Eh, ja got kalkê min wan berra da. Peyê wî berra dan pênc heb tev tivinga girtin û wan berra da û çûn. Tişkî di ez şerê. Sabe. Ê tişkî wilo di jiyana te kêfa te anî bi çi heye? Wilo tu bê vêya wilo pir kêfa min bû. Wî salê te hat, vêya te hat. Di jiyana te de yanî kîjan roj e? Ya jiyana min de kêfa min, kêfa min wedê go em gênc bûn, em gênc bûn, em hevalê hev bûn, gênc wek bi hev re kêfa me ji hev re dihat. Wele ew bû û lawkî min çêbû, min got ez ê mûldê bidim. Te got erê. Min got ez ê mûldê bidim. Heqet min mûlid da jî. Erê lo. Min got hema biştexile min mûlid da. Û ji we ana min jî naştexilin. Te got erê. Min du min du hîm çûçik bû, awilo bû, min du şerwar jêr çêkir. Wilo min şerwara hez dikir. Min du şerwar jêr çêkir li Mêrdînê cem me ez û cawî bûn û lawkî apkî minî dibû. Me digol xwe digot ez ê pê bikevim. Erê wala. Em qala tiştê kem bikin. Dawetê we çawa bû berê? Wala dawetê me dawetên me baş bûn, xweş bûn. We çer dikir mesela wexta we biça qîzik bixwesta. Me dixwest. Zarokê xwe we çawa dikir? Serî dî tu karî ji me re bêjî? Erê me wilo dikir, me serî di berê me diçû me dixwest. Keçê ku lawik hevdû didîtin? Kuro bi Xwedê berê hevdû nedidîtin lo xweşik. Ê te te mesela te emojna me dît? Emojna te dî? Bi Xwedê heta manî mir neşexilî. Çima? Nedişexilî ne wek ana kuruk ana ana. Na na te te çû dît û te dûr we xwest ya. Ya ez ez ê biçûma eskeriyê. Ez ê biçûma eskeriyê berê şehra dibirîn şehra dibirîn hat li vê mala me em rûniştî bûn. Pîrikek min jî ji Xerskê Erebo bû pîreka kalkê min. Wilo birîn ey zê herem eskerê hindik ji min mayê ez hem eskerê min got wê bidana alûca. Min got ha pîrê got hê ja dilê wan tune bû got bidana. Min got ana nadin min. Hema pîrka min bezê çû mala xalê min Şêxmûs. Çû wir min dî hat got got temam. Min got min ez hem eskeriyê du sal wê çax du eskerî du sal bû. Min got ez hem eskeriyê zê bêm. Wedê got Qebûl bikin, bên erê, temam. Û got bên na, bela here boxira xwe de. Gotin erê, em ê bimînin. Man. Û wila ev bû. Oca me wan got me tanî. We rehel çi çêdikir? Me rehel ya zêr bû û ev tişt miş bûn û tişt tismal mismal dikirîn û gumlek bûn û ez ji dervê min hine dikirîn ji bona gote dî roja got hine bikin. Hine didan milet kî dihat kî dihat ser hinê hine didan hon û û roja go go me go roja go jî tanîn me heşa li bergîlkê swar dikir û me tanî mal dihat malê. A ev bû. Daweta te jî heftakê bû yoksa? Na lo hema rok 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 lo halvêdekê reqisîn. A wilo hebû wilo hebû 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 hebû. Ê tehezê we yî berê çawa bû? Tehezê menî berê bine. Tehezê menî berê her kes li mala wan tehezî dikirin û û wilo yardim gundî birxur dibirin ji wan re. Ji bo te dî ku ji bo xwarin malê mûldê û nanê şikeve lê dixistin Te dê ê ser sêlê. Ew lê dixistin û goşt heywan şer jê dikirin. Goşt dixistin nav nan. Mesela çend zilam di malê de bû nanik û goşt dixistin nav di danê. Ev adet wilo bû. Ew adetek pir xweş bû. Yanî kes bê bê nan nedima, bê goşt nedima. A. Yanî go zarok lawik qismê lawik ha. Go piçûçik bûna jî nanê wî hebû. Taziya em li taziya xwe rûdiniştin bine tiştê go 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 min dî. Hema taziya apê min qederê 20 rojan ma. Hingî xel diçûn dihatin. A. Apê te tê dihat naskirin. Û apê min mezinê gund bû. Navê wî çi bû? Mehmûd. Mehmûd. A. Apê min mezinê gund bû û birê wî birê wî heft birê wî hebûn. Got ji birê xwe re bigotana hûn ê alvê de heta sibehê bimînin wê bimana. Birê wî bi awî dikirin. Birê wî ji pirceyê baş bûn. Û ew jî kalkê min çûbû rehmetê ew jî her herê Mûsa me bikuja. Min got birê wî pir jê hez dikirin. Ew teeziya wî qederê 20 roja dewam kir. Mesref pir bû. Û hema Bavê min çû rehmetê, hevdeh roja li vir dewam kir. Hevdeh roja. Erê welleh. Ew jî dihat naskirin. Birê wî bû. Erê. Ê baş e. Em keyfxweş bû me te nas kir. Mala te heza je, a te jî, tu sax bî, ser çava hatin. Vir diri camiyê. He. Vê dera ê malbat vê taliyê dora wî napêçin. Dadkeve heta jêr. Şêxkirî genellikle taş ustasını jî. Yani kevra çêdikin. Em aqita maqita. Aqdê meşhûr gundiyê me çêdikirin. Şêx Museyî ne were? Şêx Muse. Aqdê Rişmilê, Eşter bêjim yê Risînê ev gundê derdora me tamamê wan hostê me çêdikirin. Meşhûr. Hîna jî hostê we hene xwe dizanin. Hostê me niha jî dewam e. Yani ji alî senet de ne wek xeyrî xwe ne ji xeyrî xwe bêtir hoste ne. Tamam xweş. Hostê me zaf jî hat. Xêniya wê xerabe jî henin. Wana çika xerabe yê ku ji gund derketin û venegeriyane hene. Erê. Gelek gundiyê me li İzmîrê hene, li Stenbol hene, li Adana hene wer hasî zehf belav bûne. Camiya me dîwarê me yê kevin in. Erê. Bes jora wê berê heq bû me kirî beton. We dûz kir. Ev dîwar yê kevin in. Di wexta xwe di camiyê nebûyî dêrmêr? Na, na, na. Piştî ku gund ava bûyî ewan bi xwe camî ji xwe çêkirin. Eserê ku berê kilîse bû taliyê bûyî camî tune. Valla. Şimdi 30 yıl aradan sonra tekrar bu camiye gelmek nasip oldu. Evet gel. Erê. Hoş bulduk. Al Xwedê qebûl bike. Klima açmıştınız. Te goja we çawa kir we nik degiş kir we aqit xera kirin we. Kekê min berê heta dera eqid bû min Erê. Ev yê gon bêjin beşa pêşî Erê. û jora wêna jî eqid bû. Tarîxa 75 76 yanî xweş nayê bîra min. Vaya zêde kirin jora wê jî kirin beton. Berê eqid bû. E têra gund dike zaten camiya we. Belê belê gundiya yanî gundiya bi imkanê xwe beton çêkirin. Teziya viya we tune bû? Na cihê teziyê tune. Tune. Teziyê gundiya çê nekirî dixwazin bo çêkin çê nekin. Yani cuma günleri yani bir 25 oluyorlar bazen 20. Yani ara sıra da mesela bazen vakitlerde gelebiliyorlar. Yani bize gittiği kadar böyle şey yapıyoruz, tebrik ediyoruz. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha güzel olacak. İnşallah. Hocam em derkevin. Telvir be. Telvir be yoksa temel Na me derkevin. E haydi var. Zevvar derim. Zevvar derim. Hocam Allah kabul etsin görüşürüz. Wekî din hen kurmancî navên jêr dibên hey. Yani gund Mesela taxa jêr, taxa jor, mehella jêr, mehella jor. Mesela em vê dera dibêjin mehella alî bîrik me li vê dera heye em dibên alî bîrê. Erê. Ya jêr kanîkî me heye em dibêjin taxa alî kaniyê. Riya ku di risînê em dibên taxa ku li ser riya risînê. Ya wilo yanî me nav xwe de ev navê halê kirine. Gund zamanê ku berî salê notî di wexta welatê me gund xera bû ew kirin vala kirin. Şêst heftê mal hebû di gund. Ne E hocam em dinerin çadê we giş bê parkirine. Em bê parkên. Alt yapıya we jî çênekirin. Alt yapı jî çênekirin. E veya hûn çûnû cem belediye we çi kiriye? Bawer bike ez çawa bêjim. Berî bi du sal bû filan em li vê dera mala yekî gundiye me rûniştî bû. Erê. Yek jî hat got ez alîkarê başkan im. Başkanê Mehsertê ew jî bi hinekî gundiyê me malbatkî xwe girê din dibê em pismamê hebin. Îja mêrik peyivî bû bû köy bizimdir bû köy bizimdir gelekî xweş kirlû. Erê. Min jêr bû min got çî got ev gund ê we ye qesî feqîr maye. We tiştê yek çênekir. Min got çî got ê we ye we wer feqîr iştî we mehrûm iştî ji her tiştî. Tu xizmet nekirin ji me re. Yani dibêjin peyva we heye lê tu icraat tu emelê we me nedî. E belediye ji wer nabe tiştek we. Yani belediye daxwaza me heye a gundiya heye. Hûn çûnû cem wan? Û ew jî dibêjin erê îro sibe îro sibe ama heta îro lingê xwe navêtin. Ji hinek gund re kirine. Erê. Yani gundê me yê Mehsertê wan dibêjin. E tabi divan vê zar divan rê de merkezê xwe dibir derdixist me dibir. Riyê kevn Karê me me karê me kar dibir û tîm zarok bûn çûn ber karem çûn ber pes divan de çûn dihatin. Erê. E tabi wê çaxê gund qelebalix bû ne wek ana bala bû. Qelebalix bû. Mal hebûn, tevgerî hebû. Çûn hatin hebû, muhabbet hebû, pez dewar zeh bû. Farq jiyan me ji a îro xweştir bû, zêdetir bû. Telefon tune bû, înternet tune bû, fesadî tune bû. Rast e, ê ku tu dibêjî te bû. Yana telefon derketî kes nema kes civata kesî civat bûyî telefon. Berê em di ez çûm terê belûm beşa terê de cadek pêş min kirin got berê vir otoban bû. Got kerwan mervan gişt vir diçûn dihat. Yani em çawa bêjin riya go diçû kurkaçeto diçû deşt em bêjin berî diçû berî û çiya pev girê da wê dera diçû wê dera darê. Merhaba û xêr Ev riya me dadikeve bi alê rişm lê tixûbê dadikeve. Ev derib alê risînê de. Çelevan riya na çawan in? Walla çelevan riya ji ter çawa bêjim herî û qirêj û gemar û netişkî. Ê go misa gundiyê go xwe bikînin hev ji xwe riyê xwe çêkin çê nabe mesela kevirê wan yî vir. Bawer go bixwazin karin çêkin. Ne tişkî pir mezin in riyê ne pir in. Û her yekî ji me em devê deriyê xwe. Na na dest pê bikin ji derke giş tê kevinê rojê tişkî çêkin. Yanî. Çimento herin ji belediyê bixwazin qûmê. Bela ji war bişîne. En azdan havana mesela van kevraj rê bide hev mesela wê bile. Erê. Karin bikin. Ji alî paqijiyê nuqsaniya me zehf e. Yani ne xizmeta belediyê heye û ne ame heye. Mille jî lê nane. Zamanê ku gund tije bû û em zêde qelebalix jî bû ji îro paqijtir bû. Hem zarok me li wî gasîna hana ji xwe bi topê dilîs wer paqij bû. Lê îro jî tu mere ev halê ha heye, ev manzara ha heye. Ev jî mere rehesiz dike. Erê em ana borîkê di vir xwe bibe bikolim ayê çi pê bê. Dax heya jî. Kêmayî mara xwe bavêje ser. Na kare borîkê bikole tê heya jî. Wê jî kare bike. Yani çawa bêjin di gundê me de yê gol hev guhdar dikin zehf kêm in û mueyîde jî nemaye. Yani yê got berê xet şaş dikir mesela em bên hesab pêr dihate dîtin ew jî nemaye. Ne were. Vê dera jî ê me ye. Ê te ye. Vê dera ê me ye. Ev mala apê me ye. Ev a me ye. Ûlan derdikevin jor. Ev rê jî dire heta alê Risînê wa de. Riya kevn. Erê ev riya kevn. Tamam xwardin Hemed. Jê netirsin. Ev jî gundiyê me war li devê deriyê xwe ji xwe re. Em em gundê xwe dikişînin televîzyonê. Merhaba Şter. Serçava heyra. Çawa yî? Walla tu sax bî, Xwedê ji te razî be bira. Ka em karin te nas bikin? Em karin te nas bikin? Erê tu karî min nas bikî. Navê te çi ye? Navê min Mehmet Axgul e. Navê bavê te, kalkê te? Navê bavê min Hecî Îbrahîm, navê kalkê min Yûsif. Baş e. Ka tu çi dikî li gund? Ka tu çi karî li gund dikî? Xwedê em bexçe çêdikin, em reza çêdikin, em erda çêdikin, em qeresiya çêdikin. Ê baş e. Em darê tirî çêdikin, em cot dikin, em hemû tiştî dikin. Ê debariya te ji ber vana çêdibe? He? Debariya te bi wan çêdibe? Îdareyî ma çawa îşê gunda îdare dibe. Ê baş e. Ca bi rêya me jî çêbiba. Erê. Û soqaqê me jî çêbibûna. Erê. Û a pitiya gundê me jî çêbiba wê zêde xweş biba. Ê baş e. Îşallah ê çêbibe ew jî. Em wêya dixwazin ha. Îşallah ew jî ê çêbibe îşallah. Ji dewleta xwe, ji miletê xwe em vêya dixwazin qurbana te. Baş Gundê me xweş bibe, altyapiyê wê çêbibe, qelebziyonê wê çêbibin. Em tişkî wisa dixwazin. İnşallah wê jî çêbin abca. İnşallah. Tişkî tu ji me re bêjî heye? Na tu sax bî, a xwasiya me ev e. Ê baş e. Xwasiya me ku gundê me ava bibe. İnşallah inşallah ma hûn jî karin ava bikin. Na wila ku dewlet alî me neke em nikan ava bikin. Ma tu bendê dewletê bi tu mal erdê. Çi jora gund. Manzara ha. Hoca ben vira 2011 dest pê kir. Me kir biîf. Tam bilgiya me tune bû û rêberê me jî zêde tam tune bû. Ya çar çeşît me biîf çêkir. Ji van biîva mesela du çeşît baş bûn. Du çeşîdê di ne baş bûn. Me tam jê fêm nedikir, me nizanîbû kîja baş e kîjan ne baş e. Me digot biîf. Me nizanîbû Fragnes û Feraduel, Drake, Nonparel. We ne etîket li anî. Me nizanîbû yanî ka na etîketa wan hebû de te dî me got cinsê wan çawa ye çilo ye me çî nebû. Mühendisê me jî hebû wî jî tam nizanîbû yanî ka vê bölgê berê tişkî wilo nekiribûn çunkî. Îca vî alî me ev a perçê jêr me kir du heb û perçê jor jî me kir du cins. Ew perçê jêr Li bölga me uyuma wan çê nabin yani. Li vir nagire. Nagire. Çünkü ince kabuğun hem heywan zêde dixwin ev çûk dixwin û hem jî zû vedibin. Wexta ku zû vedibe bölga me sar e. Rast. Wexta ku sar be îca çav gulê wan çi dibe? Xera dibe. Hiş dibe. E belê vî vî jora hana ev darê hana mesela Cinsê wan ayrî li bölga me tam e. Jê dibêjin Fragnes û Feraduel. Ê Fransız yani yabancî ne ne ê yerlî ne. Vana înce qabuğun. Wê saetê çîk dibin, wê saetê hema tu karî pense bişkînî, tu karî ew findiq qiraca bişkînî. Wêna pir taleba wê hemû tama wan jî pir xweş e. Yani nizaj axa wê ye, nizaj çî wê ye ama tama van biîvê me bambaşka ye. Mesela ez kîlokê difiroşim yekî Erê. Hadî Nisanê dibe gerek tu tiştekî davidî. Hinek jî hene mesela carna naçê lo çê nabe. Dibê wexta çima îsan min ji bîra kirî min bir pev diçine. Erê. Yani taba tarımê heye, tarım ne wilo kolay de. Gerek mero zane be, gerek mero bi uzmanar danışmış bibe. Kesinlikle. Ha, kesinlikle wilo bi çîkî çê nabe yani tarım. Gerek mero di nav de be. Ana dibê hobi olarak em ê çêkin û me derbikin vir de wê de. Daha bir şey Kesinlikle ez wêna tavsiye nakim yani wêna wî işî nekevin wî işî. Yani go hûn çiftçî bin çiftçiya xwe bikin û memur bin memurtiya xwe bikin. Tiştê tu jê fêm bikî. Ha tiştê ku jê fêm bikî. Pero şuxul duşemê heyat sebtê şuxulî û cedwer adînî rojê we adînî rojê jî her li wira bi şuxul cocar di her îşê xwe bik siqintî. Yani ez wêna tavsiye nakim. Ha emeklî bibin werin ser milkê xwe, îş milkê xwe çêkin. Erê serî diş xwe sebra xwe pê bîn. Yani wilo dîn û gotin divê jî ev kurmancî. Nabû weke. We nabû weke ev gerek di nav di nav de bî. Gerek tiştê wê ihmal nekî. Tişkî jê beklemiş bikî ihmal nekî. Ê îro duxta û darkê diçin. Ew dara çend sala di dest bi çikê xwe dide, fêkiyê xwe dide. Mesela ana dara avdayî bi Di sê, çar, pênc sala de xweşik tê ser xwe de. Belê na got na ew dayê bi heya deh sala jî bi karî li bendî bisekinî. Ê îro Wexta got ev dayê bi yarî yarî ayê ha. Îro got darek çend kîlo jê tê? Yani darek mesela dar hene 50 kîlo jê tê vê şîn ha. Erê. Û darek jî heye hinek jê hîn şîş nagirin. Ne were? Belî nabe yani. Normal gotin li wê li nav hev xe. Ji du dara. Tu yekê bihesibîn çend Ya kîlo? do wêna tam çik nak mesela îro vira çi qeseyê vira deh donim mesela. Ê vira mesela kêmasî te dî çî ke me yana mişter got cinsê wê ne baş bû me temand û me jê kir û me der kir mesela. Hîn me bi ser tonkê nexistiye yani. Ama normalde Got wek ê an ê pêşê an ê wê jor mesela. Got wek vana bûna en az en az wê du ton sê ton jê bihatana. Ê got du ton sê ton jê bihatana mesela xelas bî bazinda menê şepa xwe derxist. Ê îro kûlav bihîva çi ye? Ê kûlav bihîva îro bi çi mesela ê me cinsê wan xweşik in derin heya du sidî du sid û bîsta jî em didin. Belê ev ê di ê ne înce hene wilo çîkin wana heştêyî sed e. Ê mesela em dişkînin em difiroşin pênsidî 550 em wilo didin yani. Ê çika wê çawa ye? Çi wê? Lê wexta mero lê dinere zehmeta we çi ye? Hûn çer dikin? Zehmeta wê zêde ye. Hûn çer dikin mesela? Mesela pêşiyê em cot dikin. Û dawê mesela çend çeşît îlacê wê hene. Mesela wexta ku dikeve çîkê bordo bûlamacî heye. Erê. Em pêşiyê bordo bûlamacî lê dixin. Û dawê ku çîk dibin mesela monîlya îlacî heye. Em monîlya îlacî davêjin. Ji bo got te dît ew gulê me neweşin. Ondan sonra mantarî jê wext aynen monîlya dibe çi ya? Monîlya çawa ye? Bi segana min çîk dik bidîtana min nêşter bidîtana bî bûlo aynen wek pûş dike dike wek hine. Cêr dibên monîlya hewlo pûş dike û davêje. Ji bo ku vê nexweşiyê jî ayrê ten îlacek heye. Û dawê îç qurdî jêr dibêjin. Erê. Ew jî Kurmkê hundirê wê. Kurmik kurmkê hundirê wê. Ew ana mesela wexta ku di nav baxçe de bi yek sihî xera dike. Wexta di zemanê wê îlacê tu wê îlacê tu lê nexî kesinlikle te çîk nakî. Tu ranahêjî. Jê nasî. Ê tu gubrê wî heye mesela tu didî. Ê dawê mesela böcek möcek dikevînê, çik dikevînê. Ondan sonra kırmızı örümcek heye mesela. Ew kırmızı örümcek gerek tu lê na lêxê. Ew jî serê Temmuzê wan. 1 Temmuz. 1 Temmuz 10 Temmuz arası gerek tu na lêxê. Yani ne wilo kolay. Rast. Yani gerek zincir goştu ana beri ana jî mişter got zincîrê vê. Na wexta got zincîrê te aksatmış dikî der dikî tu gubre mesela tu nediyê. Xweşik tu verî mêşê nastînî. Ê hava şartlarî mesela got mesela carna berf zêde tê, carna çîk zêde tê. Bûz mesela tê di gula de wexta got don çê bûz çê dibe qeşa çê dibe. Dirin yani teba te heme dirin. Ê min li darê we nerî we çend metre nav darê Çara çar e. Heqê wê ew e. He. Heqê wê çara çar e ya pênca pênc. Fistix me li gundkî dinerî digo şeş û şeş. Ê fistixî fireh dibin. Dibe fireh dibin. Vana dirêj dibin. Vana dirêj dibin were. Ji bo ku şaxê wê dirêj dibin nêzîk hev jî bitiş pê ne. Zaten em terefandina wan Kam lê binerim bê we çawa danî. Cotê wan dikin. Traktor dikeve nav yan na? Traktor. E traktor wexta dikeve nav milderkê nerî got traktor mesela e, got tabaxa binî çizmîş neke nahêle hewê bistîne. Êwa çizmîş dikin herdê. Na çizmîş nakin. Nakin tabaxa binî çizmîş nakin. Na, na çizmîş nakin zêde zaten ana tu zêde beradî ji reha nebaş e. Ne were. Ji reha min em didin hevdu Wilo em ziwa ziwa dikin rokê du rojan ber rûyê dihêlin em li her du dixin. Erê. Ev cinsê hana mesela cinsê înce qabûq jêr dibêjin. Ferad ne çîke dirake da nonparel dibêjin. Îsal wilo hebkî girt. Her sal nedigirt. Ya zû vedibin ya wexta ku zû vedixwe qeşalê dixe. Qeşalê ya da kurmik dikeve. Wexta ku qeşalê dixe zaten Heşk dibe dira. Heşk dibe tu tişkî jê fêde nake yanî. Îca vana min guhert min kirin cinsin de îca kam bine ev cinsê dê xweştir e. Bölga me bölga me jî vana baş e. Çî dûr e. Tu dibînî maşallah çi mezin e. Çi mezin e. Vana ê got distîni mesela sakê kîlokê tu bistînî adînî solê 4 kîlo 5 kîlo tu distînî. Zû jî dişkên. Erê. Ê ê belgame bejîne ne were. Ê belgame bejîne. Wana şawa işte 5 kilo 6 kilo kilo ke davêje. Ama wana 3 kilo 3 kilo nîv ke kilo ke davêje. Arkê wana sivikin, arkê wana giran. A ferqa wan pir yani wilo gerek mero bilinçlenmiş bibe, gerek mero zanibe. Erê ma çawa wek zarokan gerek tu lê miqate. Wek zarokan. Tu lê miqate. Ev bengîrê wenin? Ha, ey men nevjî. Ey kam tu ji mer qala wan jî bike. Bergîlê me wala wan ji wan. Rehwan rehwan. Ez tam çikê wan nizanim ê birê min in. Erê. Cotê xwe pê dikin carna mesela cê go traktor tên narê. Cotê xwe dikin barê xwe dibin tînin. Deşka wî. Ew jî deşka wî. Ê wexta we vir stend çawa bû? Vira devî bû. Erê be bavê me wan çê dikirin vira ceh. Ceh çê dikirin, genim çê datanîn, nîs datanîn. Ama piştî ku em ji gund derketin, van dera hemû bû devî. Bû devî. Û dawê me çawa kir mesela me hat ew deviya hana rakirin. Me ji xwe îv danîn. Me rez danîn. Me qeresî danîn. Dûkî hemû çî bûn, hemû bûn devî artık ti çika wan nemabû. Ew paleyî maleya berê jî te dî vira kepçe miçik nakevê, bîçer mîçer nakevê. Em gomê bikin çi? Bavê me, kalê me, ê me yê. Me got bala qolomê dewam bikin, em ji xwe bikin biîv, bikin qeresî. Baxçak me dehey mesela me kirî qeresî ew jî deh donim ew jî me çêkir. Baş e. Vira jî ev jî nêzîka 20 22 donim mayî 10 donim wê me çêkir. Axa we jî baş xuya ye. Kevir nav de yê hênik e. Tabana wê pirçîk e. Kirêc e. Kirêc. Kirêc e. Mesela vira ax hepkî pirtir bile vine vê jora hema Kirêc. Tehte. Me vira kepçê kola. Ne were. Skavator te bad. Me kepçê cewan bîre bîr me çî kir me veda. û me wilo darê xwe danî. Ê mecbûr. Baş. Ê saet xweş. Saeta te jî xweş. Ser sera ser çava hatî. Salan ve salan. Spas. Ne monîlya. Ne avana nexweşiyayê beriya me jê digotî ya. He. Wilo hiş dikin ne? Hiş dikin. İlaç lê nexe. He. İlacê neke hemû wilo. İç qurdî mesela zad vêna iç qurdî hey kine. Kayek hebû na bi sebebkî vêna hev. Ez binarim tê de heye tê tune. Ez neyeqînim tê te be. Na hişk bû. Ez dibînî monîlya hişk dike. Ev monîlya jî ji aliyê Misir Fîrawunî wan ew çîk wan çîk dikin ya. Ew navê jêr dibên çi yê wan Wilo wan dipêçin no. Wan dixin çîka ew jêr dibên çi? Noqlo. Navê wê çi bû ew? Mumyalama. Heh mumyalama. Monîlya jî mumyalama hatiye ha. Hingi o tabii canım. Böyle yapıyor ya mum, mumya böyle oluyor ya. Aynen bunun gibi de öyle çiğ gibi. O bundan geliyor o isim. He. Bu monilya hastalığıdır işte. Manilya. Monilya. Monilya. He, monilya hastalığı var. Bu, bu böyledir. Mesela bak bu çoğu döküldü, yarısı döküldü. Bu da yok zannetmiyorum ama boştur. Hı, Boştur. Normalde bunun içinde şey olur. Gelişmiyor ha. He, tam gelişmiyor. İçinde şeyler Gelişme olur çağında falan. He, ev gelişme datini. çağında Ya işte oluyor. O hastalığıdır, o ilacı bulman lazım. Diyorum ya sana baksana. Mesela o Ya bakım şart ha. Bakımsız Mecbur, kesinlikle. mecbur. Teknik olmuyor. gireceksin Ha, iş. Teknik gireceksin, bakımlı gireceksin. Öyle rastgele doğaya bıraktım olmuyor. Olmuyor. Çünkü hava şartları dediğin gibi hava durumu eskisi gibi değil. Olmuyor. Bizim bugün Uğraşmazsan, Bahçede 4-5 etmezsen. tane meyve ağacı kurudu bugün. ha. Bahçedeki ya, yani bu yılı. Kuruyor. E, şey var, dip kurdu var, ondan sonra kök kurdu var. Ondan sonra bir sonra E, hocam Kanat yekî got nuh dest bi vî işî bike te jêr bê çi? bulaşma. Ne nekeve. Mene eki go vî işi bike birê me e, muhakkak ew vî işi gerek bike. Ez ê vî işi bikim, ez ê herim nemûrtiya xwe bikim, ez ê herim ji xwe re bişixulim, ez ê herim ji xwe re bigerim kesinlikle tê nabe. Gerek tu di nav vî işî de bî. Gerek tu vî işî bikî. Wexta ku tu vî işî nekî û tu herî aliyê de bikî tu de Tu xêrê jûr jî nabî jûr jî. hiç nekeviye çêtir e. Yani çünkü mero dibetile. Yani ne wa go mero a wala bala baxçakî me hebe vir de wê de ne wilo ye. Ya da tu tişkî jê bekle Ana mesela- bende namîne. Ez damî vira bû ma dam nav vir de bû ma virayê bambaşka bû. Warê. Belki du ton sê ton bije işte. Rast. E zerokê bêm zerokê nayê me işçiyê te cargê wê bê cargê wê nayê. Yani kesinlikle ve kesinlikle gerek ew bişixulin. Ew di nav iş de bin. Wexta ku ew di nav nav iş de bi bala nekevin wî iş. Rast. A mero ji xwe re wan re uğraşmış dibi der dibi xweş e. Zewka wê başka ye. Bêhna mero derdikeve yani di nav doğayê de ye. Ama ku îşê te hebe ayrıyeten biz ji xwe re işkî bikin nek. Dibi dert. Dibi dert. Ji xwe re vî işî bik. E, tamam Ha, hocam. Sadece vî işî. Spas. Em Tişkî kêfxweş bûn. Ser serê me, ser çavê Xwe me. miqate bi xatirê te. Ser serê me, war bijar.